Belê dembaş Gulbax, aliyekî Tirkiye berê xwe dayî hilbijartinên 23 Hezîranê yên Şaredariya Stenbolê li aliyê din jî geşedanên dawî, geşedanên li der welêt jî diçopînin. Bêguman geşedanên sereke jî mijara rageşiya S 400 an e û her wiha li gel pêwendiyên li gel Amerîkayê li ser vê babetê Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan doh di vegera xwe ya li Tacîkistanê de bersiv da pirsên rojnamegeran û li ser mijara S 400 an û pêwendiyên li gel Amerîkayê jî rawestiya. Erdogan got, Mijara S 400 an bo Tirkiyeyê bi dawî bûyî, me bihayê wî dayî, me heqê wî dayî û her wiha heke em tûka xwe bibalêsin wê ev yek jî berevajî terbiyeya me ya dewletê be. Li aliyê din Erdogan li ser radestkirina S 400 an jî, li ser dîroka radestkirina S 400 an jî axivî û got ku wê di nîvê meha Tîrmehê de bo Tirkiyeyê bê radestkirin, bê teslîmkirin mija S 400. Li aliyê din Erdogan got ku Em ê li hemberî teadew û her wiha gefên Emrîkayê jî paşve gav navêjin, em ê tewîzê nedin, lewra Tirkiye dewletekî bajarok nîne. Li aliyê din jî niha Tirkiye di nav amadeyiyan de ye ku nameya bersivê bo nameya Wezareta Emrîkayê binivîse, lewra Wezareta Emrîkayê nameyeke şandibû li ser mijara S 400 û bo heya 31 Tîrmehê mawe dabû Tirkiyê ku Tirkiye helwesta xwe biryara xwe bide li ser mijara S 400 û her wiha Emrîka gef li Tirkiyê jî xwaribû û gotibû ku heke tu S 400 bistînî wê tu yê rastî hin gemaroyên siyasî û aborî jî werî. Li ser vê yekê rayedarên Tirkiyê jî hin daxuyaniyên tund dabûn gotibûn ku ev nameya Emrîkayê li dijî rihê mitefîkbûna Tirkiye û Emrîkayê û nayê qebûlkirin. Li ser vê yekê jî niha Wezareta Bergiriya Tirkiyê di nav amadehiyan de ye ku nameyeke bersivê ji vê nameya Emrîkayê re bişîne. Li aliyê din jî rojnameger ji Erdogan pirsîn gotin gelo hûn bawer in ku ev pirsgirêka di navbera Tirkiye û Emrîkayê de bê çareserkirin? Erdogan jî got ku ez dixwazim bawer bikim ku Pirsgirêka di navbera Tirkiye û Amerîkayê de bê çareserkirin. Li aliyê din jî li ser S 400 geşedaneke dawî jî îro qewimî. Hikûmeta Almanyayê hişyarî da hikûmeta Tirkiyê û got ku mijara S 400 nestînin, lewra mijara S 400 di berjewendiya Tirkiyê de nîne, lewra heker hûn S 400 bistînin hûn ê tûşî gemaroyên Amerîkayê bên ku ev jî wê zirareke mezin bide we û her wiha got ku di nav NATOyê de jî wê pozîsyona we ya di nav NATOyê de jî bê nîqaşkirin lewle welatên NATOyê jî naxwazin ku hûn mûşekên S 400 ji welateke din ji Rûsyayê bistînin ku ev jî wê rê li ber nakokiyê nû veke heta vê gavê jî hê hikûmeta Tirkiyê bersiveke, reaksiyoneke nîşanê vê daxuyaniya hikûmeta Almanyayê nedayê. Li aliyê din jî Wezîrê Karên Derve yê Tirkiyê Mewlûd Çavuşoglu jî di daxuyaniya xwe de got ku heke Emrîka gemaro li ser me bisepîne em ê jî bersiva vê yekê bidin, em ê jî hin pêngav û hin sepandinên nû bisepînin. Pisporên Tirkiyeyê jî dibêjin ku li hemberî gemaroyên Emrîkayê Wê Tirkiye di nav amadeyiyan de ye ku plana xwe ya B, C'yê jî amade bike. Li aliyê din jî pisporên Tirkiyê Gulbax niha dibeşin li ser mijara S 400. Pisporên ku nêzî Emrîkayê nin û her wiha wek eniya NATO Emrîkayê diparêzin dibêjin ku wê Tirkiye û Emrîka li hev bikin li ser mijara S 400 û S 400 bê taloqkirin ya jî nestîne. Li aliyê din jî pisporên nêzî Rûsyayê û her wiha ku eniya Avrasyayê diparêzin jî dibêjin ku wê Tirkiye tewîzê nede û mûşekên S 400 ji Rûsyayê bistîne û her wiha li hember gemaroyên Emrîkayê jî wê ber xwe bide. Heta tê gotin ku Tirkiye di niha di nav bi Îranê û Rûsyayê re jî di nav guftûgogan de ye li hember gemaroyên Emrîkayê ka wê çi plansazî dirust bike. Geşedanên dawî li ser mijarên S 400 bi vî rengî bû Gulbax. Heke geşedaneke dawî bikeve ber destê me, em ê ji bo bîner û bîsterên Kurdistan 24 jî parve bikin.